Komkujiya Amûdê ku li ser destê çekdarên PYD rûda û di encam de şeş welatiyên sivîl yên bêguneh ji ber ku daxwaza azadkirina sê çalakvanan dikirin hatin kuştin. Li rêkefta 27 heyva 6 2013 di roja Komkujiya Amûdê de PYD tola xwe ji bajarê Amûdê veda. Tola 3 salan ji şoreşê. Tola ku Amûdê serê xwe ji zulm û zorê re danixistin. Tola ku Amûdê bindestî û sêtema PYD qebûl nekir. Tola ku Amûdê daxwaza azadiyê kir. Piştî ku PYD di 16 Hezêranê de sê çalakvan girtibûn, xwenîşandan li dijî PYD hatine encamdan. Duan xwenîşandanan de daxwaza serbestberdana wan çalakvanan hate kirin. û piştî encamdana xwenîşandanan jmareyek ciwanên Amûdê ketine greva birçîbûnê de û rijt bûn li ser berdewambûna greva birçîbûnê da ku girtî werne serbestberdan û konek veda bûn. Li 27 Hezêranê de dema ku xwenîşandan nêzîkî konê greva birçîbûnê bû û slogan li dijî kiryarên PYD û YPG hatine gotin. Çekdarên PYD dest bi berdana guleyên bêserûber kirin. Di encamê de 6 kes hatin kuştin, 3 kes birîndar ketin. Tevayariyên çûn û hatinê jî ji bo Amûdê hatin girtin. PYD di 27 Hezêranê de êrişî malan û ofîsên partiyan kirin û nêzîkî 100 kes ji Amûdê deste ser kirin û hatin eşkence kirin. Di roja reş de ya ku bi ser bajarê Amûdê ve hat, çekdarên PYD êrişî konê greva birçîbûnê kirin û fermandarê PYD fermana şewtandina kon kir. Piştî derbasbûna 7 salan, mixabin hîn kujerên pakrawanan Elî Xelef, Şêx Mûs Hesen, Aras Bengo, Berzanî Qerno, Sead Seyda û Nadir Xello nehatine sizadan û bi hesabekirina wê dosyeyê ji aliyê berpirsyarên PYD ve da ku kujer werne sizadan nayê kirin.